Ew hatî mirova sax bike ku ne yên saxlem hewcdariyê doktor in, hekîm in, lê yên nexweş. Dûra jî got, Êcar hûn herin û mana peyva ez rehmê dixwazim na goriya hûn bibînin. Mana vê wateyê vê jî ino herin bibînin ino ez nehatime hûn ji min re goriya bi ew bikin ji min re yanî ji bo min hûn wê gorîna bidin. Ne ji bo wê tiştî hatî. Mesîh rehmê dixwaze. Hat got ez hatime rehmê ji we dixwazim. Lê ê kêlek xwe, li pîşê xwe, li pişt xwe, li ku derê bîye, li hevalê xwe were rehmê. Ne were timî ebê me em kê vê berxî, vê miyê, vê çêlê, vê ey heywan bîye no em kê aw bikin. Em kê bigorînin. Wanokî Mesîh got ez naxwazim. Got ez dixwazim wîn li hevdu werin rehmê. Got ez rehmê dixwazim. Ji ber ku dûra jî got ku ji ber ku ez nehatime gazî yên rast bikim. Yanî ku ez nehatime yê mirovê rast wê xwe rast dibîne, ez rast im, tu guneh min tune ne û ji min baştir jî tune ne. Yanî ku ez nehatime gazî wan bikim. Lê ez hatime ku gazî yên gunehkar bikim. Gunehkar ew mirovê dibêje ez gunehkar im, ez ne rast im, cihê min 80% cehnim e, ez riyê rast digerim ku ez hatime gazî wan bikim. Ne yê xwe mezin dibîne, ne yên wanê mezinbûn gelek di dilê wan de hene, wanê timî xwe yanî rast dibînin, naxwazin ino ji Xudan re bêjin ino ew gunehkar in. Wê tiştî naxwazin ji Xudan re bêjin, dixwazin bêjin ino ew rast in û her peyvek ew dibêjin gî rast e û em ne hewcdariyê Xudan ne. Mesîh dibe ez hatime gazî yên ê gunehkar bikim. Ema wanê serê xwe mezin kirine wekê min bara niha got ew xelas Mesîh gazî wan nake. Here dibe wisa bimînin û nê herin ba wê xwe mezin dibînê. Ew jî îblîs e, şeytan e. Mesîh îro gazî te dike û em wek zanin Xwedê derbasî Mesîh bû û bi me re axifî û riya rast qenc li me mand fe îro Mesîh gazî te dike tu vegerê hemîza wî ji bo tu Xweda va wîn li hev vegerin û tu wisa neke tu nikanê vegerê Xwedê. Em bi xûna Mesîh li ser xaçê em xilas bûn û roja sisê jî Mesîh rabû ezmana Xwedan ew rakir ezmana wisa jî em ji cehnimê xilas bûn gunehê di me li ser me rabûn. Fe were îro dilê xwe pê de Xwedan Mesîh mila derbasî ciyana te bibe û ciyana te ji berê xweştir bike. Zor û spas.